Belê temaşevanê ja êdî Tirkiyê bêguman jî nuha bûna Tirkiyê di nava Sûriyê de a serbazî li 2015 vedigere û demê çûye Idlibê niha li kûra hatiye Sûriyê li Helebê heta tê gotin li Laziqiyê ye operasyonên wê Serêkaniyê û yên Girêspî yanî hebûna bi hezaran serbazên Tirkiyê bi dehan navendên Tirkiyê li wêr hene ji bilî Opozîsyona çekdar a Sûriyê jî Tirkiyê piştevaniyan dike. Gelo mumkîn e Tirkiye ji axa Sûriyê derkeve weke şertê sereke yê Beşar ul Esed? Kewata temaşevanê ji ev daxuyaniyê Beşar ul Esed nayête wê wateyê ku êdî ev gotûbêjên Sûrî û Tirkiyê bi navbeyna anku navbijîwaniya Rûsyê bi taybet û Îranê êdî gehiştiye tunêleke tarî. Birêz Doktor Zuhêr Mihemed ew endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafa bêguman nîştîmaniyê û nûnerê ENKS'ê li opozîsyona Sûrî li bajarê Sofya yê Bulgarya digel me ye. Doktor, dema te baş be, êdî ev daxuaniya Beşarul Esed sebaretê hindê dibêje pêwîst e Tirkiye li Sûriyê derkeve şûnda ez ê digel Erdogan bicivim. Ev e gelo nabîte ew wateya wê yekê ku fiilen derencamên gotûbêjên Sûriyê, Tirkiyê bi navbijîwaniya Rûsyê, Îranê bêencam bûne? Roj baş bi rastî em giş dişopînin ku tiştê ku wek daxwaz dike serokê wek dibêje rejîma Sûrî derketina serbazê Tirkî ew jî dizane û tevaya cîhanê jî dizane ku bi wî şêwê ku wek ew dixwaze nayê kirin. Ev yek ji wan tê wê watê ku rejîma Sûrî ji dan ji diyalogê, ji danûstendinê, ji çareserkirina pirsgirêka Sûrî bi tevayî direve. Yanî tu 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 ne alîkar e ku çareserîk siyasî ji pirsgirêka Sûrî re yanî bibîne û alîkar be û daxwaz bike ku yanî yanî alîkar be di vê di vê di vî warê de. Mixabin tê wê watê ku ew yek ji wan xalê ku yanî reva ku ji dîtina çareserkirina pirsgirêka Sûrî ye. Ev tê xwanêkirin ji dîtinê wî û ji daxwazê wî ku daxwaz dike. Belê. Helbet. Ev li cem me. Tu dizanî jî ev daxwaza gotûbêjan ser daxwaza Tirkiyê bûye. Tirkiye viya peywendiyên xwe digel Şamê baş bike. Tu zanî jî salên derbas bûyî. Eslên Tirkiyê daxwaza çûna rejêma Beşar el Esed kir lê niha dest daxwaza gotûbêjan dike û rewş bi vî awayî ye. Ser erdê jî rewşa Sûriyê her ku diçe tesîdtir û dijwartir dibe. Heta nakokiyên Amerîka û Rûsyê jî li ser erdê hene. Lê eger em careke din bo peywendiyên Enqere û Şamê bizivirîn gelo tu dibînî hîviyek heye ku fiilen çareseriya vê rewşê bête kirin hine nêzîkbûn hebe? Na, bi rastî wek ku li ser navê çi ye televîzyonê do pêr ku derket tê xwanêkirin bi rastî rejîma Sûrî ne amade ye ku çareserkirinekê, dîtinekê ku piştî mixabin ku eqliya wî hîna û eqliya berê yê ku di warekî Zorê did eskerî did dixwaze çareser bike tu piştî 12 sala kuştin warwêrankirin û perîşankirina xelkê feqîriya goktê de ne rewşa Sûriya bi tevayî hûn dibînin bê çi dibe. Bi rastî hînakê di wê eqliyê de ye naxwaze tu guhertin li ba vê rejîmê tune ye. Hînakê li ser wê eqliya hanê amade ye û berdewam e. Dibîne ku ew tiştê xwe diva ku deyne ser tavlê û ev rewş yanî tevaya cîhanê wek ew daxwaz dike bê pêk bîne û xelkê tawanbar bike bêje îro ev rewşa ku Sûrî tê derbas dibe. Tenê ev yanî wek dewletê ku piştgiriya opozisyonê dikirin ew bûn sedemê ku îro rewşa Sûriya xerab e û tiştekî yanî wek dibêje wêran bûne û perîşan bûn û çola ketine. Mixabin. Belê diktor, bo Tirkiyê rij de gelo ku di çendîn helketinan de bêguman Serokkomarê Tirkiyê bi xwe jî behsa andê kiriye ku ew dixwazin peywendiyên xwe digel Sûriyê baş bikin. Li ser astê wezîrên bergiriyê, wezîrên derve jî wan gotûbêj kirine bi awayekî rasterast. Henî bi dîna te armanca Tirkiyê, berjewendiyên Tirkiyê li kîrê dane? Wisa rij de micit e ku peywendiyan çêbike digel Şamê. Belê, Tirkî hûn zanin têkiliyê wêna jê qut nebûn ser ser astekî ser warê îstixbaratiyê. Tirkî dewleta ku sînorê wêna dûdirêj e, 900 kîlometre bi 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 Sûriyê re berjewendiyê wê hene. Lê tê wê watê ku a ku Tirkî têkiliyê wê bi danûstandinê wêna pê re Hûn em giş zanin di warê ez ser Esîtana û Soçî û dîtinê wan bi rejîma. Yan wek dibêje bi rejîmê re bi piştgirî bi alîkariya wek dibêje sêqoliya ku dihat kirin Rûsya û Îran û em giş zanin ku Rûsya û Îran ew in ê ku piştgiriya vê rejîmê kirine bi xurtî û hiştine ku ev rejîm berdewam be. Ew dihêle ku tê wê wateyê ku wek ji wan daxwazê ku karibin yanî bûn. Belê diktor, helbete tu dizanî jî niha rewşa rejêma Sûrî, rewşa Esed mîna rewşa 2011 nîne. Bi taybetî jî Komkara Erebî careke din zîvrî Komkara Erebî di gupîtka Komkara Erebî de bi xwe beşdar bû. Li ser astê herêmî jî bêguman peywendî digel wî têne başkirin. Niha Rûsî jî bi awayekî gelekî pêş piştevaniya wî dike. Ji xwe yeke ew neba tu zanî rewşa wî çawa bû gelo. Tu nabînî jî gelo Esedê niha û yê berê weke hevdu nîne? Mixabin me gişa dît yanî wek me teva jî di di Komkara Erebî de û daxwa wek dibên vexwendina wî tê de lê ka çi jê derket yanî a a a herî sereke tê de di van xala tev dî di xala ku te anî ziman xalêk te anîn ziman ne tenê Komkara Erebî û heta a navdewletî de jî rejîma Sûrî çi çi pêk anî ku heta ku ev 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 xalê ku jê dixwestin a ku çareser bikin kiya çi astî, kiya çi warî ku karîbûn bi rastî yanî alîkar bi ev rejîma hanê bi diyalogekê re bi çareser çareserî. Belê diktor tu dizanî jî yekê ji xalên cewherê ku Şamê û Enqere li ser mutefiq in ew jî dijayetîkirina Statuya Rojavayê Kurdistanê wata Bakurê Rojhelata Sûriyê ye. Helbet yekê ji wan xalan jî li gor çapemeniyê û li gor çavdêran gelê cara heta berpirsên her du aliyan jî behs kir dijayetiya vê statuyê ye, vê ezmûnê ye. Ku ev e xaleke hevbeş e her du aliyan e. Bi dîtina te eger xalên gelekên nakokiyê bin gel û ser erdê li ser vê xalê her dê li hev bikin? Tê bibûre tu karî dubare bikim wilo pirs wilo. Pirsgirêka anku kêşa sereke, muşkîla sereke tu dizanî jî hem rijêma Sûriyê hem Tirkiyê jî li dijî Rojavayê Kurdistanê wê ezmûn û wê statu wê dîfaktuyal wê rê heye. Yanî bi dîtina te heke çiqas Enqere û Şam jî li hevdu dîr bin, xalên nakokî hebin, lê xaleke muşterek he dijayetîkirina vê ezmûnê ye. Gelo wê ser vê yekê bi dîtina te yê berdewam bin tensîqa wan? Yan ser vê yekê jî êdî peywendiyan wan dê qut be? Nerîna min dê wê gelek yanî rejîma Sûriyê nikare daxwazê Tirkî pêk bîne. Heta ku Tirkî karibe bi rastî wek yanî bikin wê qonaxa ku wek ana te anî ziman ku karibin pevre çareserîkê bibînin. Di nerîna min de gelekî wê zehmet dibe. Bêguman e Tirkî yanî daxwaz dike, daxwazê wê jî hene. Lê di nerîna min de rejîma Sûrî nikare daxwazê Tirkî pêk bîne û ne Tirkî wê daxwazê rejîma Sûrî pêk bîne ji bona kê serbazê wê giş Sûrî derkevin heta ku bigine yanî wek dibêje bikin wê qonaxa ku lihevkirinekê ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî tevî çareserkirina pirsgirêka Sûrî ne girêdayî bi danûstendina dewleta Tirkî û rejîmê tenê. Çareserkirina pirsgirêka Sûrî girêdayî bi bi civakan yanî yanî wek dibêjî çareserkirinek tevlihevkirinek civaka navdewletî tev de li ser ser pirsgirêka Sûrî heta ku têkev wî watê ku rêkê jêr bibînin. Ji ber vê yekê jî ez nabînim ne tenê sîtanan yan danûstendinê Tirkî û Sûrî yan danûstendinê çarqolî ku çêbûn li Urdunê ku karibin rêkê ji pirsgirêka Sûrî re bibînin. Pirsgirêka Sûrî tev de em zanin yanî wek dibêje tê daxwaz yanî wê wê çareser wê bê dîtin rê jê re wextê ku civaka dewletî li ser mistewa wek dibêje ser Xaleke ser astekê gelekî bilind a navdewletî ku li hev bikin û bi taybet jî meza wek dibêje gotê berdewam e pirsgirêka Ukrayna û xîlafa wek dibêje nakokiya ku Amerîka, Xerb û Rûsya ez nabînim di vê qonaxa nêzîk de tu rê, tu çareserkirin, tu dîtin ji çareserkirina Belê, spas, spas diktor. Diktor Zuhêr Mihemed, endamê Desteya Siyasî ya Îtîlaf û nûnerê ENKS'ê li Opozisyona Sûrî li Sofya li Bulgariyê gel me bûn. Spas.